Silav bo hemî hevalan. Ev care ez dê çîrokekê bo he bêjim gelek gelek geleka muhîm û geleka giring û ez piştrast im kesê ji we heta niha gulê nebûyîn. Ez hêvî dikim hûn hemî guhdar bin û gel de bimînin heta dimayîkê. Li cezîrekê hindek hest lê dijiyan. Hest, hestên mirovatiyê. Tenê hest vêca ne mirov. Hest lê dijiyan wekû hestê keyfxweşî, dilxweşî, evînî, hejêkirin, dilovanî, ecizî. Ev heste hemî li cezîrekê dijiyan nav avekê de. Cezîre di nav avê de û ew heste jî li ser wê cezîrê dijiyan. Vêca bo vê cezîrê bo van hesta hate gotin wisa hate diyarekirin ku ev cezîre dê bin av bîtin û lewma divê di zîtirîn dem xwe hazir kin û xwe berhev kin da vê cezîrê bi cih bihêlin û sehkene cihekê dî hişkatî lê hebîtin da careka dî bijîne ve. Elmuhîm hemî hesta xwe hazir kir û xwe berhev kir û sefîne dirist kirin û xwe lêk da da xwe hazir kin û xwe berhev kin. Hemî hesta xwe hazir kir û xwe lêk da û xwe berhev kir. Tenê keyfxweşî ma. Keyfxweşî ma di nav cezîrê de. Hemî yê dî hişta yê di nav de yê xwe hazir kirin xwe berhev kirin bes keyfxweşiyê xwe çi berheviyên xwe nekirin. Gotî heta yanî ew wexte dihêtin ku av bihêt şinîka ku dê xwe berhev kir. Heta vê ca av hatî û dê cezîre bin av bidin û gehişte wana hemî yên dî çûne di sefînan xwe da herêkê xwe hazir kir û da biçin û da wê cezîrê bihêlin û biçin sekine cihekê dî hişkatî. Keyfxweşî jî ma keyfxweşî jî tenê malwêrê û serketê ava dihêtin. Lewma yekser hestê zengîniyê di ber keyfxweşiyê raborî. Wextê di ber raborî keyfxweşiyê daxwaz jê kir gotî hêvî dikim harîkariya min bike min jî digel xwe be ez dê min av bin bêrê. Zengîniyê bersiv da gotê Erê ma tu nabînî hemî tiştên qedr û qîmet û zêr û zînetê sefîna min de ez neşim te digel xwe bem. Bije gotê ez neşim te digel xwe bem bibûre cihê te di vêrê dayîne ma tu nabînî hemî qedr û zînet û zêr sefîna min de hemî tişt bihane cihê te di vêrê de naket. Ê elmuhîm keyfxweşî mal wêrê tune û zengînî borî û çû. Hestekî dî di ber keyfxweşiyê re borî ew jî hestê zîrekî bû. Zîrek wekû şiyan û zîrekî tişê wisa. Hestê zîrekî di ber Keyfxweşiyê raborî. Keyfxweşiyê careka wî daxwaza harîkariyê girt û gotê, Zîrekî, min digel xwe be, ez ê li vê rê bin av bim, hêvî dikim harîkariya min bike. Zîrekiyê jî bersiv da û gotê, Erê ma te çi dikir ev ez pê da Xwedê were te bo çi xwe hazir nedikir wekî me hemûya te bi xwe sefîne û tiştên xwe dirist kiribûn û xwe lêk dabû. Gotê min ev tişte hemî bi destên xwe, hemî bi şiyanên xwe ya bi xwe dirist kirî, ez neşêm te digel xwe bim. Bibore, cihê te di vêrê dayîne, ev hemî min a bi xwe bi xwe çêkirî, bi şiyanên xwe. Milo te jî bi xwe tiştek dirist kiribû. Zîrekî jî çû û borî. Keyfxweşî dîsa mal wêrê. Çi nema yanî av heta nîvekê hatî dê kete nîvekê û dê xendiqî din û dê mirî din nav de. Ecizî jî ecizî li wara bû li dewr û berê di keyfxweşiyê. Keyfxweşiyê daxwaz ji eciziyê kir. Gotî hêvî dikem, hêvî dikem harîkariya min bike. Eciziyê bersiv da gotê, O, tu bi Xwedê bibore, ez neşim te digel xwe bim, min vê hema ez bi xwe bi tenê biçim, çi kes gel min nebe. Elmuhîm, Ecizî jî borî û çû derbas bû. Paşê dîv da, Evînî ber keyfxweşiyê raborî, ew jî çû. Keyfxweşiyê careke dî daxwaz jî kir. Gotî hêvî dikim, her gazî kire, gotî Evînî, Evînî, hêvî dikim hîn harîkariya min bike min digel xwe bin. Ez ê di vêr de xendiqim û xerq bim nav vê cezîrê de. Evînî ya Mûsa bi hinde bi şûla ve mijîl bû, bi hejêkirinekê ve diriz bû, yanî bi çêkirina hinde hejêkirina evîniya ve diriz bû, yanî xwe bi gele mijîl bû, bi hinde şûla ve me her haj keyfxweşî nebû ka çi dibêjtê, her keyfxweşiyê gazî dikirê evînî, evînî hêvî dike me harî karê wan dike, evînî ageh lê nebû, ew jî çûbû borî. Lawazî jî hem wekû ya dihêtin, yanî wekî hinde deb ku tiştayê diriz kirîn danayîne serek û ya tişte ser û ya tiştin ber. Keyfxweşiyê raborî. Keyfxweşiyê gazî kirê got hêvî dikim harîkariya min bike ez li vê rê xendiqim ma çi cihek nîne ma ez bi himmetê de li gel te biçim. Lawazî gotê ma tu nabînî. Tu heta cihê min ê di vê rê de diket. Hemû hinde ez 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 bi zor bişêm xwe xilas kim. Belkî ne şert ez bigihim wê rê ez bixendiqim û xilas nebim. Ew jî neçiya li gel xwe bibet. Elmuhîm hemî ez tên dî çûn û borîn û xwe rizgar kirin. Tenê keyfxweşî mal wêrê. Keyfxweşî ji nîşikê ve guldengekî bû. Were keyfxweşî were! Em dê te li gel xwe bên were! Demê keyfxweşî zivirî seh kirê, du hestên pîr in û gelek çirmisî ne. Keyfxweşî wextê li gel çû yekser hindî keyfa wê hat yanî hemû ji bîr kir daxwaza navê wan wan ji wana biket ka hew çi hez bûn wisa dilovan û li gel keyfxweşî li gel xwe bibin. Demê keyfxweşî çû edî li gel elmuhîm borîn û ji avê rizgar bûn û xwe rizgar kir û ji wê cezîrê çûn û çûne cihekê dî hişkatî lê heye. Demê gihiştîn hemî hatine xwe rû cihê xwe danan û xwe dirist kirin û xwe berhev kirine ve. Keyfxweşiyê sedkitê ew her du hestên keyfxweşî rizgar kir ema çûn û îhmal kir. Keyfxweşî yanî her daxwaza navê we jî nezanîn ku nezanîn ku ev e kî bûn. Lema keyfxweşî çû pisyar ji zanînê kir, ilm û zanînê, hestê ilm û zanînê pisyar jê kir û gotî, Erê ev her du heste kîşik bûn? Min nazanî min navê we jî nazanî ku ev kî ne. Demê keyfxweşiyê pisyar ji zanînê kirî, zanînê bersiv da û gotî, Ew wext û sebir bûn. Keyfxweşiyê muecêb girtî û sekirê got, Çawa? Wext û sebir? Erê, bes boçî dê wext û sebir harîkariya min bikin? Zanînê bersiv da cara ku dî gotê, Çîngî keyfxweşî bi tenê pêdivî ye li ser wext û sebrê, tenê ew qîmeta keyfxweşiyê dizanin. Ne ew cayê hîmî ne heyrî û hizira xwe di vê çîrokê de bike. Ez dê nûkî ramanayê bi şêwekê baştir bo hewe hemiya bêjim. We dît cimaet, her demê mirov dikevîte di nexweşiyekê de, yanî her demê mirov pê çênebî di xwe rizgar kedin û cara ku dî keyfxweşiya xwe bizivirînî teve. Daxwaza zengîniyê tu bikey, tu daxwaza pareyê bikey, daxwaza evîniyê bikey, tu yê eciz bî yan jî tu yê çawa bî, tu yê lawaz bî, yê kêm, her hizira bikey, her nexweş bî, daxwaza van tişta hemiya bikey û li dewrberê van tişta xirab bijî, çi tişt ji vana te rizgar nake. Bi tenê ew tiştên te rizgar kirin û careke dî keyfxweşiya te zivirîn nebe, hemî wext û sebr e. Ez dişiyam gelek rêkan vê çîrokê bêjim bi şêwekî asayî hema neke me çîrok û bi şêwekî asayî bo hewa hemiya bêjim yanî ew bêjim ew e bêhn fireh bin ser şêwê xwe gelek cara jî çêbin wisa gotî yanî bi nimûne bes bo min viya vê carê bi vî şêweyî vê nimûnê û vê wana wisa giring bo hewa bêjim da guhorîneka cêwaztir li dev we hemiya peyda ket. Wa dizanim jî ku hindî kesekê nû ke ji wek guhê xwe de û berê xwe dana vê çîrokê kirî ji destpêkê heta dimayînkê ku min fewekê gelek gelek giringiyê jê dîtî çînkî ew nisîhet û axivina min pê gotî bi şêwekê cîwaztir bû. Lema wekî eger hîn sekine kanala min ê Îtavî Production ew babetên ez dirist dikim û kurtefilm hemî yanî tibî ser êk tişt bin hemî ser keyfxweşiyê bin ser tiştekî tenê mewzûekê tenê hedef û keyfxweşî tiştekî wisa. Bes eger hîn diristî sekine herekî ji wan rêkekê min a çêkir yani herekî ji wan bi şêwekê cêwaztir herekî ji wan guhorînekê pîlanekê pêzanînekê yan jî bi nimûneyeka cêwaztir. Lama cimat vêrê jî waneka dî min viya bo hev bêjim hemî dema demê tu tiştekî daxwaz kî ji kesekî yan jî tiştekî bo dibêjî nisîhetekê şîretekê û her tu dibêjî viya bi mifa mihawila bike şîreta xwe bike nimûne û pêzanînek yan jî bi şêwekê ciwantir bêje mihawila bike ku hizira xwe baştir bike û şinî nama xwe bigihînî û rîsala xwe bo bêjî. Baweriyê bi hedef û şiyanên xwe bîne hindî demê te borîtin û serab çît. Piştrast be piştrast be çi zengîniya te bît, çi şiyanên te bin, çi parên te bin, çi zîrekiya te bît, çi ilmê te bît, çi zanîna te bîtin, çi eciziya te bîtin û çi tu her yê mendehuş bî û hizira bikî çi tişt vana çi tişt ji vana te rizgar nakin. Tenê divêt tu sebrê bikêşî û xul hêviya demî bigirî da dem te borîntin û keyfxweşiya te rizgar ketin û careka dî bo te bizivirîn te ve. Lewma çi caran xwe tûşî nexweşiyên giran nekin ku bi çiya dibêjî bêjî ez ê xwe kujim yan ya neşim tehmila vî tiştî bikim kes harîkariyê min nake kes min rizgar naketin nexir xwe bigire xwe bigire xwe bigire. Xwedê li hindav te û wextê li dev te û sebro li dewr û berên te ev e dê te rizgar ken ji her nexweşiyekê. Daxwaza min li dimayê jî ew e ku hîn hemî mihawila bikin vê çîrokê vê babetî li dev hemî hevalên xwe yan jî eger xwe belav jî nekî mihawila ke vê çîrokê çiyekî wisa bo bêje ku guhorînekê li dev peyda ketin û hêvî dikem li dimayê jî her kesek komenta xwe yan jî raya xwe li ser vê çîrokê binivîsînin û bo me diyar kir ka we çi hizir lê kir û ka li dev we çîrokeka çawa bû. Gel rêz û silav û Xwedê digel we hemî û bînin û hêvî dikem bi dilê here bînin.